Belê temaşevanên hêja niha jî ez ê berê xwe bidim mîvanê xwe Birêz Kawa Ezîzî Doktor endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye. Dem baş Doktor. Dem baş serçava. Doktor sê rêkeftin li cem me hene Rûsya û Tirkiye, Tirkiye û Amerîka, Qesed û rejîmê. Kîjan rêkeftin di vê demê de wê were cîbicîkirin? Biraya min ne her sê jî yek tenê heye wê cîbicîkirin ew jî rêkeftina Rûsya Amerîka ye ku ne diyar e çi ye. Yanî beşek jê tê xuyan. Rêkeftinek nehênî ye ew e. Taban, taban. Hakimê Sûriye îro du qewet in. Rojhilatî Furat û Rojavayê Furat. Yanî Rûsya û Amerîka. Hinek tişt jî hatine xuyanîkirin di rêkeftina Amerîka û û Tirkiye de mentiqek amin di orta Girê Spî û Serêkaniyê de bi 140 kîlometre dirêjayî û 33 kîlometre pehnbûn ew xela întiha kirine tehcîrek tê çêbûye û hemû cîhan Tirkan tawanbar dikin bi tethîr irqî yanî pakitawî regezî. Û tawanê ceng yanî ciraim herb di wir de hatiye kirin û yanî sivîl kuştine û temsîl bi cises ê mirî ew kirine bi wan yanî canê wan xirab kirine û xelk tehcîr kirine. Tawanê ceng in yanî vana û miletî sivîl neparastin. A di dua îtîfaqa Tirkiye û Rûsya ew jî beşek ji wê tê xuyanî kirin. Û ji dervî serê Kaniyê û ji dervî serê Girê Spî, ji Girê Spî heyanî Kobanî ew jî diyar bû ji Minbic jî hatin kişandin û ji Kobanî jî hatin kişandin Rûs û nîzam kete wê derê û li rojavayê rojhilatî serê Kaniyê jî em bêjin Dirbêsî û Amûdê Dêrikê êdî Bi deh kîlometrê ewil Rûs û Tirk wê muraqeba wê mantiqê bikin lê pêwîst e Qesed 30 kîlometr dakeve xwar. Her awha li ser tweetê ku Trump jî ragihand hinek tişt jî hatin diyarkirin û got em ê Kurdan neqlî cîkî dî bikin. Ew ciyê dî jî muraqeba bîrê betrolê ber ku wî tim dibêje me betrol temîn kir şixulê me nema û em ê karekî baş qesed bikin yanî qesed jê bibe himaya bîrê betrolê li Dêrê Zor û Reqayê bike. Her ewha şerê DAIŞ bê kirin wele ribema jî şerê mîlîşyatê Îranî ser sînorê Iraqê bê kirin. Yanî ev daxistinaye Qesed 30 kîlometr li xwar yanî wê ji hadîna kurdî derdixîne dixe hadîna kedî. Di vir de tiştek ewha hate arawe û Qesed jî dî ku bazar pê hat kirin, kirîn û firoştin pê hat kirin, piştguh hate piştguhxistin û xiyanet pê hat kirin wek ew dibêjin. Berê xwe da nîzam. Berê xwe da nîzam. Nîzam jî berê yanî rayekî nîgetîv ser qesedê hebûn û teamul bi Amerîkiyan kiriye û wan wesif kirin bi xiyanet. Lê bi raya min îtîfaqa Rûsî Amerîkî waye û qesed dibê ku sînor derkeve. Her ser Furat, Reqa û Dêr Zor bû Kemal û sînorê Iraqê û Sûriye û ew mentiqa 30 kîlometr wek ku êdî Îtîhad Ewropî û NATO hate xuyanî kirin mentiqek amin çêbibe ji bo Kurdan bi îdarak zatî Kurdî bi hawbeş. Tirkiye wê razî bibe. Türk ez dibêm wê Türk razî wê Türk razî bibin ber ku îro wê wezareta der bergiriya Tirkiye û Elman li hevdû rûnên ji bo munaqeşa proja Elmanî. Ne yanî ez dibêjim rewş baştir dibe anha yanî meselan Qesed beşek ji wan wê tev leşkerê nîzamê bibe. Ez dibêjim îro jî guftugo ewek tesrîhek dabûn guftugo heye. Û di do beşek mumkin e ji Qesedê li ser bîrê petrolê li Rimêlan jî bimînin. Lê ew îdara zatî wê wilo nemîne bi raya min wê Halakî Kurdî yanî heta niha îdara zatî yanî xelk dibêjin Kurdî ye bes tu tabiekî Kurdî ser nebû. Lê wa diyar êdî tabiekî Kurdî bê ser vê vê mantiqa ku 30 kîlometr. Kwîrbûn û 440 Baş e doktor te behsa pêşniyara Almanya kir. Pêşniyara Almanya ew e ku 40,000 hêzên navdewletî berê xwe bidin herêma aram û herêma aram serpireştiya herêma aram bikin. Heta çi astê ew pêşniyar wê were cîbicîkirin? Ez dibêjim çêkirina herêma aram êdî tiştek cidî ye. Ji ber ku li Yekîtiya Ewropa û li Berlemanê Ewropî rojeke kamil munaqişe li ser bû, her wiha li NATO jî munaqişe li ser bû. Hemû dewletê NATO piştgirî jê kirin. Projeyekî diyar heye Elmana bû ku hemû dewletê Ewropî piştgirî kirin, Amerîka jî piştgirî kir. Lê Amerîka got em beşdar nabin. Yanî bes piştgirî dikin Ewropî bera evî tiştî bikin. Ew jî di cidiyeta wê di ku de ye? Yanî dîs jî ne ji bo min çavê me reş in. Yanî ew munafesa Rûsî û Ewropî ne Ewropa û Amerîka û munafesa Rûsî û Tirkî. Yanî ewana dîtin meselen Şerqil Furat mentiqet nifûz Amerîkî ye. Îro Tirk û Rûs tê de gezmaxê dikin yanî hat rêkeftinan ser çê dikin. Ew wan nexweş e yanî ji ber vê yekê dixwazin ew herêma ne Tirkî be, ne Tirk û Rûs bin, navnetewî be. Dosyaya Rojavayê Kurdistanê mana Amerîka radestî Rûsya kir. Piştî ku yanî Serokê Amerîka Donald Trump ragihand ku wî petrol dabîn kiriye, Li gor şirovekarên siyasî dibêjin ku dosyaya Rojavayê Kurdistanê radestî Rûsyayê hatiye kirin. Bine li halê niha de yanî ev zemanê îro ku em tê de nema dirûrî ku mentiqakê bixibin destê xwe lazim eskerê te li ser bin. Me firokê te hene, exmaretê sinayê hene, hezar mîkanîzmê te hene, istismarat hene, xelkê te li ser erdê heye, dikare hêzan bi kar bîne. Yanî bi raya min wextê ku Amerîka xwe kişand wa bû tişt nebû nedibûn. Yanî bi wê kişandina Amerîka ew mişkelekî çareser bû. Yani tişt nebûn PYD qebûl nedikir. Tişt nebûn YPG qebûl nedikir. Tişt nebûn Qesedê qebûl nedikir. Tişt nebûn Rûsa qebûl nedikir. Tişt nebû Tirka qebûl nedikir. Yani ev şerê hanê bû Trump Gelek bi besatet tişta dide xuyanîkirin. Got yanî tiştine nebûn me şer lazim bû me şer kir. Şer ew mişkile çareser kir me şer bisekinî. Di dol hev xistin û mişkile ew mişkile got me dixwest çare çareser bûn temam şerê bê sekinandin. Ew uqûbê danîbû ser Tirkiye jî rakir. Got şer nema. Ay berî Tirkî bêjin şer nema, Trump got şer nema. Yanî şer xelas. Êdî got şer bike hezar mîkanîzmê Amerîka heye ku karibe Tirkî lecim bike, bisekinê cihê. Ve hebûna Amerîka bi leşkerê xwe û nebûna wan her mentiqak nifûz Amerîkî dimîn. Û Amerîka dîs jî dopat kiriye. Gotî me xiyanet bi Kurdan nekirî û em Kurdan jî bernadin. Yani ema pişta xwe neday Kurda û Trump got ku Kurd parêzraw in. Kurd parastîn. Parastîn Parastîn bimana inu Tirkiye ey fişar bixe ser Kurda ya tehcîr ke yan bikuje yan êrîşî ser wan bike Baş e Uqubat nîme gelek mezin bidin ser. Dewrên Rûsî yên ku îro dest bi dewrên xwe kirin li hin herêmên Rojavayê Kurdistanê hûn çawa dinirxînin? Eva demkî ne yan wê yani em karin bêjin bo herêmeke hejmûn nifûz mantiq nifûz ji wan re. Bine di ala di peywendiyên nêvdewletî di navdewletî de dabeşkirina karê navdewletî jî heye. Yani Rûsya û Amerîka li Sûriye di mutefeq. Eva dibê eva wek yek di do sê divê tu zanibê li her tiştî di mutefeq in yani xutût arîn. Tişt hene tefasîl hene wek vî şerî çareser dike. Ya jî meselekî munaqeşeyê kar teslîmî hevdû dikin ji dêvla ku Amerîka bike didin Rûsya Rûsya bike. Yani mimkün Amerîka nikare bike. Rûsya kare bike. Yani jî tiştekê Rûs nikare bike Amerîkî kare bike. Ew herê karê xwe dide êdî bes el-mana wahid. Eno îtîfaqat nav Rûsya û Amerîka çêbûye ew ê her serî. Û bes ew ê her serî. Û tiştê baş ji Kurdan re yanî raya Amerîka jî û raya Rûsya jî eno Kurd mukewinekî serekî ne mafê wî parastiye di destûra Sûrî nû de. Û ev piştî wî şerê ku çêbû, piştî wê kuştina ku çêbû, ew tecîra ku çêbû. Êdî ew mantiqa amin ku bê diyarkirin ji bo Kurdayê. Yani êdî guftugoyekî siyasî jî çêbibe û mumkin e nîzam û ew belkî îdarek nû çêbibe, ew nîzam û ew îdare têkevin guftugoyekê bi hevdu re. Ew guftugo mumkin e bigê netîcakî îtîfaqekî. Ew îtîfaq çiqas biçûçik bi gelek mezin e. Ber ku dibe esasê çareseriya muşkila Kurdî. Baş doktor di wê rêveberiya ku tu behs dikî rola Kurdan bi giştî çi ENKSê be, çi PYDê be, çi aliyên Kurdî yên din be, rola wan siyasî û leşkerî wê çawa be? Rola leşkerî êdî nema pêwîst e. Ber ku li wê li ezmana Amerîkî biparêzin û li erdê hêzên navnetewî biparêzin. Yanî cihazek polîsî asayîş lazim e û tiştê nav xwe yanî sivîl û medenî û filan. Duwem em bi hêvî ne ku êdî Ev tiştê ku dibin yanî em bêjin berêz Îlham Ehmed, berêz General Mezlûm ke diçine Amerîka û diçine Kongres û bi Kurdî deng dikin û bi saetan dimînin û em bêjin daxwazekî fermî ji gewretirîn dewlet di dinyayê de bo berêz General Mezlûm bê kirin, êdî nema PKK hîsab dike. Amerîka em zan raye Amerîka ser PKK çi ye. Dibê rêxistinekî terorîst e, ne? Ew terorîsta kare dawetî mala xwe bike? Nikare. Ve ev jî diyar dibe ino mumkin e û tekîd jî ino wê heddek ji elaqatê PYD û PKK re bê dîtin û tedexula Qesedê eskerî di mintiqa aramî Kurdistana Sûrî de wê nemîne. Em û PYD em ê karibin li hev bikin wek hêzên siyasî. Yanî PYD jî. Em jî êdî dibê ew sofîtî û ew sîrax romanî û ew hizbîtiya teng bi rastî jî dibê ji nav Kurdê Sûrî êdî dibê ran. Yanî dibê em em werin xalê hevbeş bigerin. Yanî îro gelek guhertinekî mezin ketiyê rewşa me. Yanî heta niha me digot baş e Amerîkî bes elaqê eskerî bi bi PYD û YPG û Qesedê re. Baş e îro derket rast bû Elaqê eskerî bûn, bes tetewurek jî ketiye îro, ketiye eleqe warê warekî siyasî jî. Ne? Ew yek. Di do êdî Amerîka û Rûsya bi hev re sîraekê ser vê mantiqê dikin. Mantiqa yanî qediya Kurdî ji wê hala di nav herêma Cezîrê de ya nav herêma Kobanê de ya nav herêma Efrîn de an jî di çarçewa Sûrî de derxistin. Bû meselekî navnetewî. Êdî qedî nema em ê hel bikin. Qedî qediya me kete destê dewletên zilhêz, kete destê Amerîka, kete destê Rûsya. Ew dewletê bi hejmûn in li ser Sûriyê. Ew karin fişarê bixin ser nîzam, nîzam û Kurd bigên îtîfaqekê. Ew karin hejmûnê bixine ser lijna destûrî çima we da ji bo çareseriya kêmnetewan yan jî pêkhatan derbasî destûra Sûrî nû bike. Fe ev jî ême qediya me kete warekî navnetewî. Yanî dibê em jî hebekî mezin bin li gor vê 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 guherandina Quality, new'î. Hewlên we nû hene doktor. Hewlên we nû hene hûn wekû PDKSê beşek sereke ne ji ENKSê tena behsa mejiya hişk ya partiyên siyasî li Rojavayê Kurdistanê kir. Hewlên we nû hene di vê dema hestiyar de da ku yekrêziyek çêbibe da ku sînaryoya yanî em bêjin Efrîn çû, Serêkanî çû herî kêm ew bajar dimane werin parastin. Bi raya min heta niha tiştekî cidî çênebûye. Lê heger çênebe kesayetiyên siyasî vê merhelê tekîd dikin ne ê vê merhelê ne gerek xwe bidin alî. An îstîqala cemaiyê bidin rê li ber hinekî dî vekin got karibin li gel hev dû guftûgo bikin. Ew qiyadatên siyasî sîwan ji ENKS'ê be, ji PDKS'ê be, Pêşverû be, HNK'ê be, Qesed be, YPG'ê be, kî dibe bela bibe. Heger got nikaribin werin ba hevdu, ber got Rûs ji me dixwazin bê hûn werin ba hev. Amerîkî ji me dixwazin bê hûn bibin mala Kurdî bikin yek. Ewropî vê ji me dixwazin. Ê wextê ku em nikarin bibin yek, êdî evana bi rastî milet dibê va paqij bike, ji rêya xwe bidaniye. Lê dibê ku bibikin, êdî dibê ku tiştekî cidî emelî bê kirin. Û hêviyek min jî heye bi rastî jî ev heya waye yanî him Qesed him Mesed him YPG PYD Pêşverû ENKS PDKS yanî çavê giştika jî cenabê Serok Mesûd Barzanî. Yanî bi rastî jî ne ma wek merceîyetekê dinya giş lê dinere. Ma Rûs tên bi me naşêwirin bûyî dişêwirin. Yanî Amerîkî tên bûyî dişêwirin. Yanî wextê em jî cîr di rehetiya me yê got bûyî dişêwirin. Got nayê mesmûa xelk li wê gudarî dikin. Ew însanekî hekîm e. Em bê qomik em bê merkez em dibên merceî. Merceîyekî kurdî ye. Yanî ew ê got bê ez qebûl nakim îro guhertinekî demografî di Kurdistana Sûrî çêbibe, tetîr irqî çêbibe. Kurdê Sûrî dibê bes tehcîr bibin bên herêma Kurdistanê ne gom ji wan aciz in. Bes cî vala dikin xelk dikevin dewsa wan. Kurd li şûna wan dibê xeymatê wan li şûna wan de be bes ji welatê xwe derkevin. Ev tiştekî gelekî daxwazekî ENKS'ê jî bû. Yani bi rastî destpêşxeriyek ana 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 PD amade ye tiştekî wiha bike. Ya xê ana serok dibê destpêşxeriyekî wisan bike. Êdî PD neke PD nema aberê. Wek ku rejîm ne aberê, wek ku Sûrî ne aberê, êdî PD jî ne aberê. PD feşelîne. Yani eger ku va bike serkeftin û serxwebûn baş Efrîn çû. Orta Girê Spî û Serê Kaniyê çû. Ê ku ne tedexula Rûsa Amerîkî ya ba Kurdistan giş çûbû. Ma wa bû ne wa bû. Ne ku ez ziwan kêm dikim. Ew xwîna şehîdan ser serê me. Ew jî ser serê me ku tiştekî ji bo Kurdan bikin. Ê me em dixwazin êdî bi hevdû re em destê xwe bixine destê hevdû de û û giştik jî li benda cenabê Serok bin ku destpêşxeriyek nû yani mubaderek nû hebe yani van Kurda bînin ser tawlakê helal eqil carekê savê lev bikin dilê vî miletî xweş bikin ku qiyada wanî siyasî kare were ba hevdû kare hevdû bibîn kare slavekê lev bikin kare di guftûgoyekê bikin kare bi çareseriyekê bo vî miletî em bibînin. Baş e doktor molet moleta piştî 150 demijmêrî wê çi rû bide li Rojavayê Kurdistanê? Ne ez dê ben xelas ya şer nema. Yani hem Rus wexta ev ittifaqî kirin mesela nîv intiha kirin a di dua Amerîkiya intiha kir yani. La herba ba'del yewm. û uqubat ser Tirkiye rakirin. Yani xelas jî re pê nemet bit şer. Û ew tiştê ku Tirka li serê kanî û girê spî kir. Ew çûn ew nema vedigerin. Ne ku nema vedigerin. Tirkî tawan li wir ana muteheme bi tawan. Ji dewletekî weke Tirkî bi tawan bê tawan li dijî merovayetî va uqubat dewliyê ne. Hene hene henek nînin. Ew cencewîdê ku xwe re anîn ew cêş û ew faşîst in wana. Yani giş DAIŞ in. DAIŞ êdî Tirk tîham dibe bi eb DAIŞ cedîd yani DAIŞê nû ava dike. Taban ew wisa ye yani Cibat Nasran û êdî û êdî nima ev kê niva ew DAIŞê reviyan giştik xistine nav cêş wetanî Sûrî bi navekî wetanî. Ew çi wetaniyet diwaneyê go go jinan şerjê dikin û zarokan dikujin û sivîlan dikujin û malê xelkê talan dikin. Gelek spas Doktor Kawa Ezîzî endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye gelek spas ji bo beşdarbûna te.